Dîmenên peqandina xaniyekê ne li gundê Dergela Musabek li navçeya Berwarî Bala. Wezareta Berevaniya Tirkiyê ev dîmen belav kirine. Xeyrî xudanê wî xanî ye. Niha li Duhokê Akincî ye. Bi çavên xemgîn ve temaşeyî dîmenan dikit, ji ber ku renc û xebata wî ya 20 salên cotkariyê ji nav çû. Xwedê min silfek wergirt. Xwedê hişte silfa xwe jî min temam nekiriye. Malê me hemiya. Yê dîtir Xwedê min şinî xwe lê da nêzîka vê me te. Xwedê nêzîka şeş heft deftera min li wî xanî dan wê. Xwedê ma çi kem? Hest xirab kenê, wêran kenê, yanî hest hema çi nema ma dê hest çi kem? Êdî hema xilas e, çi mêrê çi kem şinî kem. Bi hezaran dûnem zeviyên gundê Dergelê hatine şewitandin. Wê birîndariyê mir şehîd bû çû. Debara jiyana Reşîd û du zarok û hevjîna wî li ser çandiniyê bû. Niha ne bi tenê ew bê dahat mane, belku derbeder jî bûyne. Dankirina min hema ser zîraetê me bû. Newê fêqî û tiştên xwe min difirot û heywanê xwe min difirot û îdara xwe min pê tê xwe eyalê xwe. Ev rûke ew hemî çû. Yanî çi tişt wî nema. Em heke dibêjîn bûyîne kurê kolana. Şeş donim û nîva darî min hebû. Hemî navê darî jî tê de bû. Çi nebû min çê nekiribû. Ev e bavê sê ye ez teserufatê tê de dikim. Jiyara ku bê min e jê dihat. Bes ew weke Xwedê welê kir henê hemî çû. Mam Xelîlî 81 salên temenê xwe li gund derbas kirîne. Ji ber ragihandina qedexeyê li gundî wî, piraniya rojan ew qesta navçeyê dikit û ji dûr ve temaşe dikit. Hemû hêviyên wî ew in, jiyê mayî jî li Dergela Mûsa Beg derbas bikit. Jiyan ne mal gundî de ne heywan e ne mirov êdî li dergelê najîn. Îlahî sal wê ve warî kar yek hebî pişên çine di gundî de. Gundî me muharem bû here wala. Yanî nûke tu bêjî hege carê dîm çi? Dîsa av ava me li serî li kaniya gelê hespotê li sila ya qet'a bûye ew jî ava vexanê jî û ya ya sebê jî eva milkî têt. Her du qumbelê lê danê peqandîn av nike nayête gundî. Ew jî vêjo poxa modî çaw çêbî. Ji 27 meha derbasbûyî ve ji ber operasyonên Tirkiyê heşt gund ku pêk tên ji Bilîzanê, Mîska, Dergela, Mûsabek, Xerabe, Şîlaza û Êkmale ku gundên ava ne, li rojhelata Çiyayê Metîna hatine valakirin. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Gundê Dergela Mûsabek, navçeya Berwarî Bala.